Îmam Muslim rîwayet dikit, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam dibêjit, Men enzara mu'siran ew wada'a anhu azallahu Allahu fî zillihî. Bêjit her kesekê wextê pare lefekî bin û mew'idê wî hat bes bertengave pê çênabit. Nûke destê danîn, meaşê texîr bîn, nesaxekê bû çêbî, xaniyekê bi xwe kirî. Ji zarûrî siyareke bê serobera kirî şûlê xwe pê diqetînin. Muhîm wextê wî hatî û destî danînin. Yan eger tu ji wergî tu bi çekê bertengav bit. Pêxemberî aleyhî selatu weselam got men enzara yanî xwe lê bigirit. Men enzara mu'siran ew weda'a anhu yan hema efî kir. Eş hemiyê bo nimûne te deh wereqe li defêkî wext hat nînin bidit te tu bêje fî sebîlillah ew deh wereqe bo te tu efî. Yan tu bêjî deh wereqe min li def te bo Xwedê pênce min tu efî bes pênce bide min. Vêca Pêxemberî aleyhî selatu weselam gotiye ew wisa xwe li hindeka bigirit yan efî kit hindek barê wî sivik kit hemiyê yan hindekê jê sivik bikit. Got roja qiyametê Xwedê Teala ezallahu Allahu fî zillihî dê Xwedê Teala roja qiyametê wî kir bin sîbera erşê xwe ve. Ku ew roja taf nêzîkî beşerî dibit û hindek beşer heta di xweha xwe re dixeriqin û Xwedê Teala mirov ber sîberê sera sera deynî û bo wî gelek bi sanahî ew ê hebin şîna paret qasa da bin hindeka ji wan bîne derê bi de feqîr û mihtaca. Çendê nefsiyan tu mirtahtir bî tu deyna li gel xelkê bikî û mihtaciyan qetînî. Tu hizir bikî yekî mihtaca te qetand. Subhanallah.